Her bi armanca şermezarkirina tecrîdê û gefên li dijî Rêber Abdullah Ocalan, şêniyên bajarê Riqa meşeke girseyî li dar xistin. Bi sedan şênî, endamên saziyên sivîl, Encûmena Malbatê Şehîdan û tevgerên jinan tevlî meşê bûn. Me ji hola giştî dest pê kir û li çerxereya Neîm veguherî mîtîngê. Di mîtîngê de daxuyanî ji aliyê Encûmena Malbatê Şehîdan û Kombûna Jinan a Zenûbiya ve hatin dayîn. Di daxuyaniyan de jî hate destnîşankirin ku li Îmraliyê hiqûq tê binpêkirin û pêwîst e aliyên peywendîdar erkên xwe cîbicî bikin. Meş bi dirûşmên Bê Serok Jiyan Nabe bi dawî bû. خرجنا اليوم في مسيرة حاشدة من جميع المؤسسات المدنية. Îro em gelê Reqayê bi hemû pêkhate û endamên saziyên xwe yên sivîl û leşkerî daketin qadan û banga azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan dikin. Rêber Abdullah Ocalan bi raman û felsefeya xwe jin azad kir û demokrasî belav kir. Em vê tecrîdê şermezar dikin û bang li aliyên pêwendîdar dikin ku tecrîda li dijî Rêber Apo bi dawî bikin.